Bismillahirrahmanirrahim. Yani temaşavana emîro behsa hinek mela em bikin ku di teziya da kucana ne di cîda xeber didin. û hinek mele jî ku dengî weka dengê tenekê ye kes naxwaze lê godarîke radike mîkrofona efendim ez ê eşrekî bixwînim Qur'anê jî bevda dipelixînim meselen. Em îkî behsa wan bikin îranî. Niha alim kîne gere alim çi bikin? Hatî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dibe ki el ulemâ'u veresetul enbiya. Alim werisi peygamber. Peki Hatî Muhammed Mustafa çi wî hebû? Baxê wî, bustanê wî, apartmanê wî, zêrê wî, zêvî wî naxir tu nebû. Hatî Resulullah ilm ji hiştiye. Dibe eger hûn divê çizgî da werin hûnê bigîjin min û derve çizgî da herin û nagîjin min. Ew çizgî çi ye? Kur'an-ı Kerîm û hedîs û sünnetê Hatî Resulullah. Peki Xwedayê Teala dibe çi? Bismillahirrahmanirrahim. Kul hel yestevi'llezîne ya'lemûne vellezîne la ya'lemûn. Qet dibe ê zana û nezan weka hevin? Naxir. Ne weka hevin gere ji hev ferqlî bin. Xwedayê Teala di cîkîdan de dibe ki Bismillahirrahmanirrahim. Lime teqûlûne ma la tef'elûn. Tiştek û nakin çima ji xelkê re dibêjin yani. Em mev gere ewil di xwe da tetbîq bike hê mev ji xelkê re bêje. İlm çi ye? İlm ew ki ku wî ilmê ku me xwend çi ilm bebirave ku feyda me bigîje xelkê yani. Kevak feyda me negîje xelkê ew ilm ne te ilm yani. Îca di alanê din da jî ilm hene. Mesela em bêjin ki em ê vegerin ser mijara xwe de em bêjin mêrik biye şofêr di şofêriya xwe da ilmekî pir pêra heye. Çavgirtîkê jî em bêjin kare texsiyê baş û ama süratli dajo da herî da süratli dajo dikanda da süratli dajo hal wir qeza dike hal çi jî ilmî fehm kir. Yaxud mêrik biye mühendisê zîraetê û îlaca difroşe û îlacı yanî ji de xelkê û erdê xelkê eşk dibe min çi jê fehm kir. Mêrik biye doktor hekîm bijîşk teşxîsa yanîş datîne û îlacı yanîş dide nexweş ew nexweş baş nabin îca min de dimirin min çi jî ilmî fehm kir. Ilmekî meriv fehm kir hîn kir li gora ilmê xwe meriv feydê bide mislimana. Bide însana çi dibe birave yani. Îca çima özellikle mi got taziye û mela edo çûm tazîkî Xweda rihma xwe lê bike Xweda sebr û tehemmelekî bide aîla wî ê ku em ji bo taziya wî çûn xwe întihar kiriye. Îca em çûn rûniştin deha mela li wê derê bûn gotin wela berî ane melakî navê wî jî gotin em navê nabêjim ji vir re biye li vir biye li ser întiharê xeber daye pir giran xeber daye pir giran xeber daye. Efendim ev yek miriye naçe cennetê. Efendim ê xwe întihar bikin naçin cennetê. Efendim Hazreti Resulullah dibe kî bi çi awayî li dinya xwe întihar kiribe li qiyametê cehennemê de heta ew ê wî şeklî întihar bike û wî ezabî bikişîne û filan û bêvan û vesaire. Ê seydayê delal Xweda ji te razî be. Xelk ji me re dibe ez gulam. Xelk ji me re dibe destê te re dimîsim. Xelk ji me hînî gere tişta ve tişta. Tamam. Meriv îca min de meriv behsa întiharê jî bike ji bîne xelk ji întiharê dûr be ama ew der ne cêwê xeberdanî bû. Bavê wî li wê derê ye, birayê li wê derê ne, apê li wê derê ne, merivê wan li wê derê ne, mîkrofon diçe alî pîdeka, pîdek li wê derê ne, diya wî, xwişka wî filanê wî tev godarî dikin yanî. Ha meriv di wir de dibe çi? Ya meriv xeber nade mesela întiharê da ê ku întihar kiribe ya jî meriv dibe Xweda rehma wî pir e la teqnetu min rehmetîllah ti car ji rehma Xweda gel meriv bêhîvî nebe. Em ji vî mirî re du'a bikin. Em xêr û xêrata jê re bidin. Efendimê xwe re bêjim alim wiha dibêjin
Dibên ki almê mêjî insana jî almê dijî em umutwarin ku înşallah vê ku întihar kiriye di wê esnayê de hişî wî neserîviye, hişî wî neserî be wê xweda wî efû ke. Xweda dibe ki ê ku şîrk ji min re çêke, hayatê de ez wî efû nakim. Şîrk çi ye ku bê Xwedê didone, sîne vesayre vesayre ya xweda tune. Fakat wekî dinê ez her gunah jî icabinde de efû dikim yanî gere em dilê xelkê xweş kirin, gere em moral bidin xelkê. Bi vî awayî nîne yanî. Gelek insan ê derê jî gelek insan got wala esê da goviya yanî heqî wî icabinde lêxistin bû jî feqet yanî bi vî awayî mesela nî. Hinek însanê me jî awê rojê dîsa tezîkê bûm, yekî hat û çû ser masê rakir mîkrofonê, Xwedê zane yek jî kêlekan bû, Qur'anekî mukemmel dixwîne, ê ku kêlekam jî rûniştî bû. Ev yê însanê anî kilama got, beyta got, tirkiya got, şerqiya got, ti kes jî fehm nekir, goya Qur'an dixwîne yanî. Ne qiraet hebû, ne deng hebû, ne tiştek hebû. Wallahî xelkê digo hema ya Rebbî biqede mesela nî. Ti kesî jî godarî nekir mesela. Heqê me tune ku haşa sümme haşa em henekê Qur'anê bikin yanî. Qur'an ne lêstika devê me ye mesela nî. Her hinek însan Xwedê Teala hinek qabiliyet daye kê mesela. Hinek însan hene heqîqeta Xweda deng daye kê weka hafizên meşhûr ku di dunyayê de hene. Hinek însan hene Xweda qîraet daye kê hinek însan jî xwe din ser Qur'anê hîn dikin û dixwînin tesîr li xelkê dike. Ama ku awa bi cehaletî bi filan meriv bixwîne xelk dînê İslamê sar dibe. Wallahî hinek însan tê Qur'an dixwîne heye ya deng ji kesî dernakeve. Muazzem Qur'anekî dixwînin û xwe jî godarî dike, di mêjî me teva de tesîr dike. Hinek însan tên weaz didin, dicî de weaz didin, deng ji ti kesî dernakeve, di mêjiyê me de tesîr dike, tesîr dike. Ama maalesef hinek însan jî awa bi vî awayî xeber didin, dilê aîla wî jî jê dihêlin, dilê xelkê jî jê dihêlin. Alima rê nîşanî me de, alim dibên çi? Alim dibên gava hûn çûn teziya, bi edeba xwe rûnin. Wî cî masê tijebe neçewîrî. Hinek meletên alwederê li piyad sekine û gênce jî 25 sal e 30 sal e filan e li wir disekine bira ê wî derê rabin cî bidnek. Ê kurova cî li wir tune heyrana te me er ewra rûçolînî. Terî wira rûnê ji meletiya te kêm biveqî. Ez her rûnê me ji meletiya min kêm ve naxir. Wî diha zî şeref bistînim yanî. Ti nêrî sekine yek mecburî radibe cî got dike. Alim dibên çi? Alim dibên gava ku hûn çûn teziya ku sebî miribe em ê yek salî, şeş mehî yani wisa ew li vê gorê meriv xeber dide. Ku gênc be aciya gênca daha pire meriv li vê gorê xeber dide. Em bêjin ku extiyar be meriv li vê gorê xeber dide. Em bêjin ku hevdû xwistibin hevdû kuştibin meriv li vê gorê xeber dide. Xeberdana her tezî jî ne wek ev e yanî. Özellikle ji meriv gere tesellî bide ailê. Ne ku dilê ailê sar bike. Ama maalesef îro hinek însanê me hene heqîqeten tamam radike mîkrofonê weaz dide tik kes godarî nake. Tik kes. O dixeyte dibe ilmi godarî ez weaza didim. Millet jî naxwaze dilî bê li alime. Te dî dîsa dibe ilmi godarî ez weaza didim. Heyran te me kes te godarî nake. Li mektebê dersekî heye dersa xîtabetê ye. İlahiyatê jî heye, İmam Xatîba jî heye vesaire. Dibe çi dûr da? Dibe gavak te toplumekî xeber da nabze toplumê bigire, toplumê binêre. Ka toplum te godarî dike nake. Gavak toplum te godarî kir, ha ew çax hêdî dî dikarî piçkî dirêj bikî. Ama tenher toplum li te godarî dike feqet sankî piçkî wisa sar biye godarî dike ama ew çax dibe fiqrakî bavê ortê wê millet parî ji xwe şer wê tekrar te godarî bike. Ama di binêrê heqîqeten wa godarî nake heta ku ew te bidin sekiranî gere em xwe bidin sekiranî. Em dêr wa millet na hêdî dî wiya biyora xeber de wiya biyora xeber dide em bêjin jî tam tê namîne hemen em ê wî tişek em dibêjin em ê bi heva girêdin em ê bêjin ji rihê mirî re El-Fatihe bira şerefa me neşke şerefa İslamê neşke mesela nî. Ama maalesef em daîma ji xelkê xeber didin. Em xwe jî xeber din. Em xwe jî eleştirmê ji xwe yanî. Alim gerek cî xwe be. Alim gerek şerefa xwe zanibe xwe nexîne yanî.
دایره خو نخینه yani لکوره چه خبر ده گره زانه be yani ama maalesef حكم قو هناك جي والله بالله toplum baş buancı zane o toplum baş insanı baş zane vallahi maalesef iro alme baş kim bu ne em tilika nişan hevdir ama ene vakakum seri dajigo vallahi nek almen eser khud bejm anda la yakim hem cibata ygrunim hakikaten takvaya hakikaten alime kişi kondiyat vücuda khuda tatbik dike ama maalesef o halci nast ki o kadar hoş nast yani İcacı buna xudi gelî melaya gelî em bêjin melayê miraqliyê mîkrofonê ê ku dixwaze Qur'an bixwîne ê ku dixwaze tişkî li civatê bêje em dîqat bikin ê ku dengê wî nexweşe rica min jî ev e bira we eşr nexwîne yanî bira nexwîne ê ku wê weaz bide û dilê wê toplumê bihîle jî bira ew ji wê weaza xwedûr nede û întebe min di xêr û xweşê de hûn temam emanetî xweda bin